Rojbaş zarokên jîr û jêhatî ev dem û hemî demê ro xweş be careke din bi xelekeke nû ji bernameya Gulberoj. Belê zarokên xweşik hûn dizanin vê heftiyê li ku derê ne? Vê heftiyê me berê xwe daye bajarê Qamişlo taxa Hilêliyê. Hûn dizanin ku zarokê bajarê Qamişlo dest bi paqijiya dibistana kirine û taxê xwe kirine. Em ê meyze bikin bê zarokên taxa Hilêliyê ji bo paqijiyê çi dibêjin û em û tev zarokan em ê bi hev re van taxa paqij bikin. Ka werin bi hev re derbasî cem zarokan bin. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Riyad e. Riyad. Emrê te çi qas? Ça wî 13. 13 salî yanî terefê çenda ye? Ê pênca. Her bijîşter e. Riyad navê te xawe çi ye? Hilêliyê. Hilêliyê. Tişta xwe Hilêliyê ye? Tu ji Hilêliyê hez dikî? E. Çima tu ji Hilêliyê hez dikî? Ji ber ku hevalên min giş li Hilêliyê ne û nasên min li Hilêliyê ne. Erê îcar kêfa te ji Hilêliyê tê ne? Riyad îro mijara me paqijî ye. Gava ez dibêjim paqijî çi tê bîra te? Çekê me re paqij bin û me ro xwe paqij kin mala me û li şari'a me. Temam her bijîştere te got taxa me ro û mala me ro û cilê me ro. Temam lê ger niha ez derbasî taxekê bûm û hemî gemar bê ez ê bêjim çi? Tê bê bihar giş gemar û nikarin paqij kin. Nikarin paqij bikin. Win em bêjin yanî zarok hemî Gerek em çawa parestina taxê xwe bikin? Em giştkî rajin kaxetê xwe têxin zibalê, em harê nekin gemar. Her bijî ji te re lê ev ê çawa çêbibe? Mero zarokar bêj mero bê yanî kaxetê xwe bes bavêjin şar'a. Çi jî? Û û bera paq harê mero paqij bin ji bo alem henekê xwe bi harê mero nekin. Temam. Niha em bêjin Tu ne te tiştek xwar û tu bavêje erdê. Havalê te jî tiştek xwar û avêt erdê ne? Wê çaxê gemar çi dibe? Dibe hara nanî giş gemar. Û gemar jî zêde dibe ne? Lê dema te tiştek xwar û te avêt û havalê te jî tiştek xwar û avêt cihê em bêjin çopê, cihê wê, wê çi bibe? Wê har bibe paqijî. Paqij û nema gemar dibe ne? Temam. Û mero çawa xwe paqij bike kesayeta xwe? Yanî mero çekê xwe bixeyrîn û mero xwe gemar neke û mero serê xwe bişo û mero paqij be. Temam. Ji gemarê çi çêdibe? Kiş nexweşî çêdibe û vayrosat wa çêdibe. Temam her bijî. Ji bo ku nexweşî ji nav me çênebin wilo gerek em çi bin? Em bibin paqijiyê nanî paqijiyê. Bibin mirovin paqij ne? Temam. Dibistana xwe hûn paqij dikin? Hûn çawa dibistana xwe paqij dikin? Em racin melkese em refê paqij kin. Her bijî ê û çi jî? Û em carna jî elbaha jî em paqij dikin. Yanî dema hûn derdikevin navberê jî ne? Çênabê dibistana we gemar bê. Temam her bijî eferim ji te re. Tu wekî di rojane roja xwe çawa derbas dikî Riyad? Mesela tu sibhê rabû te çi kir vê sibhê? Vê sibhê ez ramim xwarin xwar û ez çûm mala cîranê me. Min ji xwe re cem zarokê wa dilîst. Hûn dilîstin? Hûn çi lîska dilîzin? Me ji xwe re em dilîstin bi telîfonê. Telîfonê. Lê a niha em bêjin îro dinya royê ne? Diho baran bû. Dema ku baran bê hûn dernekefin kolanê hûn wekî dilmalê çi dilîzin? Ez û birê xwe dîsa em ji xwe re telîfonê dilîzin ya em tiştê ser salê çêdikin. Te got telîfon. Ma telîfon baş e? Ne gelekî baş. Ne baş e, ne û ne gelekî. Yek car jî ne baş e, ne? Çima ne baş e telîfon? Ji ber ku ji bo çavê me ro. Ji bo çav wa tu dizanê Riyad ne? Lê çima tu telîfonê dilîzê? Sebira min nayê. Sebira te nayê? Çilo sebira te nayê? Ê çima tu bi zarokan re nalîzê ji xwe re? Ma ba gava baran be ez derkevim zê bi şewbê bikevim. Temam. Dema ku baran bê û tu racê telîfonê jî ne, ji xwe re çi guhdar kin? Çîroka guhdar kin ne? Çîrokên kurdî yê zaroka hene, wana guhdar kin û gelkî xweş in. Temam Riyad? Temam. Soz? Soz. Tu nema telîfonê zêde radikê ne? Eferim. Saet xweş. Saeta xweştir. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Cîlan. Ceylana jêhatî çi parkê xwe xweşik çaketê xwe li xwe kiriye? Kumê xwe li xwe kiriye? Te çima wilo xwe germ kiriye? Ê dinya cemidî sar e. Her bijî, eferim. Dema dinya sar dibe gerek em xwe çawa bigirin? Mero çakêta li xwe kir gora kuma. Erê ji bo çi? Ji bo cemedê. Ji bo cemedê. Mero nexweş nekeve. Tamam ê ku xwe em bêjin çakêtê xwe wan li xwe nakin çi ji wa tê? Nexweş dikevin. Nexweş dikevin îcar sê çar roja li erdê dimînin. Tamam. Tamam. Ceylan ez ê tişkî ji te re bêjim. Bêj. Anha zatim te xawe û te xawe paqij bû. Paqijî çi ye? Paqijî ji bo dibistana mero paqij be û welatê mero. Erê. Ji bo mero giş dibe cersûm e. Tamam dema ku hemî qirêj be çi dibe? Giş mero nexweş dikeve û dibe cersûm e. Tamam. Lê paqijî mero ji ku derê dest pê bike? Ji bo yanî. Mero ji kur dest bi paqijiyê bike? Mero dest pê kê xwe paqij bike? Xwe paqij bike û dibistana xwe û mala xwe. Taxê xwe jî. Taxa xwe. Tamam her bijî ji te re. Te ti carî tax paqij kiriye te û zarokan? E. We kengî paqij kir? Zû de bû bes. Zû de bû. Û we ji kengî ve taxa xwe paqij nekiriye? Sibûek çêbû. Heftiyek. Ê di nava heftiyekê de taxa we nebûye gemar? Berê. Bes em paqij dikin. Hûn paqij dikin her bijî. Hûn çawa paqij? Her yek ber deriyê xwe. He e. Meselen em bêjin û deverek ne ber deriyê te bê û qirêj bê tu paqij. Berê e em rêj dikin. Hûn çilo dikin? Em rajin qaxeta ji bo gemar nebe. Tamam her bijî. Kengî em bêjin ew ereba çopê digerê? Ji bo zibalê. Er ji bo zibalê ne kengî digerê? Kengî tax tax digerê? Rokê e rokê na tê. Rokê e rokê na. Ew roja ku em bêjin derna yanî nayê ne û zibala xwe derdixin devê derî. Na ji bo ta ji bo taxa me nelewite. Ji bo ku tax nelewite heyanî ku tê ne. Em derdixin. Her bijî eferim ji te re. Lê dema ku we tiştek li kolanê xwar çê dibe ku tu bavêjî Na têxin hawiyat. Çima? Çê navê Ji ber ku ji bo ji bo taxa me nelewt. Ji bo ku tax nelewt dema te avêt û hevalê te avêt çi dibe? Dilewt û dibe cersûme. Dibe cersûme û dibe nexweşî li me vedigerê ne? Tamam her bijî. Û ji bo ku taxa me gelekî gelekî xweşik bibe em çi bikin jî? Mero tê bilîze û em û hevalê xwe wa. A ji bilî paqijî em çi jî bikin? Dara biçînin. Dara biçînin û gula biçînin. Gula biçînin her bijî. Tu dixwazî li ber deriyê xwe çi darê çêke? Çi darê em biçînê yanî? Ê snober, ê gula. Erê çi kîjan darê gelekî hez dike? Ê snober. Ê snober. Çima ê snober? Ber ku modela we xweşik e. Yanî em bêjin şeklê wê xweşik e ne? Tamam tu ji dara gula kîjan renga hez dike? Zehrî. Zehrî. Rengê zehrî. Çima zehrî? Zehrî kîjan reng e? Pembay. Nefsa Yani? bedlê me. Nefsa vê ne? Tamam her bijî ew te çi neynûka xwe daye? Menakîr. Menakîr ma ew jî ne qirêj e? Berê. Hê? Berê. Ma çê dibe mere neynûkê xwe rengo rengo bike? Ma ew reng dibin çi? Dibin cersûm. Dibin cersûm. Û nexweşî. Merov destê xwe xwarinê dixwe ne? Wê çaxê ew gemar dikefê devê mere de ne? Çê dibe çê nabe? Na, çênabe. Çênabe her bijî ji bo ku tu nexweş nekevî gerek her tim neynûkê me çawa be? Paqij bin. Aferim ji te re her bijî. Saet xweş. A te xweştir. Meydanê em şervanê Devan dikin, devan dikin jin jiyana azadî Devan dikin, devan dikin jin jiyana azadî Destê me bi şoreşê heye Xelaskirina vê zulmê ye Destê me bi şoreşê heye Xelaskirina vê zulmê ye Azadî diya xwe diya me ye Azadî diya xwe diya me ye Devan dikin, devan dikin jin jiyana azadî Devan dikin, devan dikin jin jiyana azadî. Roj baş vê keçika şêrîn re. Roj baş. Navê te çi ye? Hemrîn. Hemrîn roj baş zarokno. Hûn çawa ne? Em baş in. Spas, ez jî baş im. Temenê te çiqas e Hemrîn? Deh. Deh salî. Hemrîn ev dengê çi tê? Dengê şehrê benat. Şehrê benat çi ye? Şehrê benat yanî şêrîn e. Şêrîn e. Çi li ji wir çê dike? Yanî tê qas pê dixe. Erê. Û darik tê dixe ser lê û lo dilifîne dilifîne û çê dibe. Îcar û lo rengê çawa dibe? Xweş e. Hê pemba dibe û mezin dibe ne? Lê hemî şekir e baş e ji we re? Na. Çima ne baş e? Ê sukerî me re çêbe. Erê ji ber ku şekirê wê zêde ye ne? Ê diranê me bêşin. Diranê we xera bibe. Ka diranê te? Diranê te ketine? Wa diranê te nû şîn hatine. Hevrîn ez ê pirsekê ji te bikim. Paqijî çi ye? Paqijî? E paqijî gava hinek ji te dibe paqijî. Çi tê bîra te cî te? Tu çi xeyal dikî? Yanî ez jî Paqij bim. Te paqij bê her bijî û niha jî tu paqij î tu çi xweşik e ne? Cilê te çi xweşik in rengê wan. Tu zanî ev rengana çi ne? Çi û çi ne? Ev rengê çi ye ev çi reng e? Ev çi reng e? Kesk e. Û ev? Zer e. Zer e her bijî ji te re tu renga xweş nas dikê ne? Rengê herî tu jê hez dikî kîjan reng e? Zer. Zer. Te got paqijî mere paqij bê ne? Tamam lê mere tenê paqij bê yan mala mero û taxa mero jî? Li malê mero taxê mero. Taxa mero jî paqij bê ne? Tu çawa taxa xwe paqij dikê? Taxa xwe? A. Yanî em baş dibin em ê yanî em malê xwe paqij dikin em ê rûdinin em ê em ê ca xwe ji kîl vegerînin. Tamam û gemara ku li taxê qaxezek li wir û em bêjin û narajin wê gemarê? Berê. Çima rajinê? Leno zeba yanî gemar bên me malê me û malê me xweşik nebe. Yanî gemar be. Tamam lê mala te ne xweşik be taxa te jî ne xweşik e ne? Gerek em çi dest pê bikin ji xwe, ji mala xwe, ji taxa xwe ne? Tamam. Wê çaxê bajarê mero çilo bibe? Î paqij be. Bajarê mero paqij be. Tu zanî ku îro ez hatim em ê bi hev re taxê xwe paqij bikin? Baş e. Tu dixwazî? Eh. Tê jî tevlî me bibe? Eh. Em ji kî de ji ku derê dest pê bikin? Yanî em destê Em ji kîjan taxê dest pê bikin paqij bikin? Yanî giş. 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 Her bijî eferim. Erê em gelek in. Hijmarê me jî pir e ne? Eferim. Hûn zanin strana bêjin? Çi stranê hûn zanin hemî hev re bêjin? Çi zanin, çi zanin? Hûn li dibistanê çi stranê dibin? Hûn çi stranê dibin? Vê carê ez werim em ê bi hev re stranekê bêjin ne? Hemî bi hev re. Stranek heye navê paqijî ye. We bihîstiye? Dibê paqijî, paqijî. Hûn zanin bêjin? Ka bêjin? Yala ka wer hemû kom bibin û bi hev re bêjin de. Yala sê çar dest pê bikin de. Paqijî, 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 paqijî. Paqijî pir bedew e. Paqijî, paqijî, paqijî jîn bi xwe ye. Ne? Her bijî vê stranê ez ber bikin ne? Yala saet xweş. Te xweş tiştê. Roj baş. Roj baş. Navê te çi ye? Fadîla. Fadîla emrê te çiqas e? Neh. Neh salî ye yani tu refê sisiya yî? E. Ê sisiya. Tu jê hatiye Fadîla? E. Aferim ji te re. Fadîla dibistana te li kur e? A Ferhan Elî li vir e. Nêzîkî te ye dibistana te? Dibistana te xweş e? E heyat e. Yanî çi dibistana te dixweş heye? Hemû xweş e. Hemû xweş e. Gelo ez ê pirsekê ji te bikim dibistana we paqij e? E. Û çawa paqij dikin? Têna mero gemarê bavê erdê mero ekla tavxo mero tê hawiyê de. Her bijî yanî dema te xwarinek xwar di bavê jê çopê ne? E. He temam û zarok hemî wilo dikin. E. Îcar niha ez werim dibistana we dibistana we paqij e. E. Her bijî eferim ji we re yanî niha ez dikarim bêjim ku zarokê dibistana Ferhad Elî ne? Ferhan Elî jêhatîn û paqijin ne? Temam. Mamostê we çi şîreta ji bo paqijiyê li we dikin? Bê gemarê xwe navên erdê û bê baqil bên xwe bê dem nekin bera nenûkê we qusandî be bera porê we mireteb be. Her bijî ekî pora te wilo xweşik çêkiriye. Xwa min î mezin. Xwa te. Tu çawa dixwazê pora te her tim çawa bê? Ez dixwazim wilo bi modêla çêkixam. Modêla, modêlê wek çilo? Wilo wek a te, wilo xweşik bê digulî, kumnandî. Her bijî ji te re digulî xweşik in ne? Dema te herî dibistanê her tim ji xwe re digulîka çêk ne? Eh. Tamam. Fadîla ez ê pirsekê ji te bikim. Te alîkariya dayika xwe dikê di malê de dema ku malê paqij dikê? Eh. Tu çilo alîkariyayê dikê? Ez aliyê ca xwe firaxa dişom, ez malê rêj dikim, paqij dikim. Erê. Û ji devê derî rêj dikim, dişom, malê dişom. Temam, niha devê deriyê te qaxez hebin. Hineka qaxezek avêtibe erdê. Tu wê qaxezê radikê yan tu wilo dihêlê? Na, ez radikim, zavêm hawiyê. Çima tu paqij dikê? Ji bo gama devê deriyê me çênebe, ji bo nêvanek bê bê çi devê deriyê wa paqij be. Her bijî, her bijî. Ne mêvanek tenê jî. Ji bo me re ne yanî ji bo taxa me ro paqij bê. Her taxek paqij bê wê çaxê bajarê me ro çawa dibe? Paqij e. Paqij dibe. Her bijî ji te re. Tu rojê çend cara destê xwe dişo? Sed carî got ez bixwim zê destê xwe bişom got got mero bilîze em ê destê xwe bişon çend cara be. Her bijî eferim. Kî te wilo fêr kiriye? Camê. Ca te ca te ji te re dibêjî çi her tim? Camê çikin dibê keçika min e baqil bi xeberan e di destê xwe bişo gemarê navê lê dike. Erê her bijî ji te re. Te tu carî te û zaroka we kolana xwe paqij kiriye taxa xwe. E. We kengî paqij kir? Her wan paqij dikin. Em û hevalê xwe em bê werin me yê kolana xwe paqij kin. Her bijî eferim ji te re. Her yek ber deriyê xwe paqij E. dike ne? Temam. Her bijî ji te re Fadîla. Tu lo mezin bibê tu dixwazê bibê çi? Ez dixwazim bibim dektor. Bijîşk. E. Ji bijîşka çi? Bijîşka a textoriyê. Erê bijîşka çava, a dirana, a çi? A dirana. A dirana ji bo çi? Ji bo ku mesela xwam diranê bêş em çêkin wilo. Yani ji bo tu ê malê çêkê ne? E û ê hema. Tu dixwazî destpêkê diranê kê çêkê? Ê xaxe. Ê xwe çima ê xwe te? Ê hemas kar. Tamam saet xweş. Hate xweştir. Belê zarokên xweşik zarokên şêrîn me demek gelekî xweş bi zarokê taxa Hlêliyê re derbas kir. Mijara xeleka me îro çi bû? A paqijiyê. Paqijî û niha em ê çi bikin? Em ê paqij bikin. Niha jî em ê paqijiyê bikin. Me kîs anîne, me çi qirêj li kolanê dît, em ê hemû bi hev re têxin van kîsan e? Hûn hazir in? De ka destpêkê îcar xatirê xwe zarokan bixwazin. Bye.